Pêşiyê hûn ser çavan hatin mala min, hûn hatin misafirê min. Ez xêrhatina we gelkî dikim, ez gelkî memnûn bûm, hûn ser sera ser çavan hatin. Qeza me Mehsertê ye, ez li gundê Xirbê Belik ji dayik bûme. Navê min Helîme. Ez hema bêj 18 salî, 19 salî ez zewicîm. Bi lay apê xwe re zewicîm. Zewacik çawa bû, lay apê min bû. Xwedê ji min meztir bû jî. Zemanê wê çaxê di gogolayê apê mero hebe, yanî kesek nikare mero. Gerek çi bi tu bikî, mecbûrî tê bikî. Me kir em ne poşman bûn çok şikir. Pênc kurkê me çêbûn, ser serê pênc kurkar keçik min çêbû. Jiyana me xweş bû. Jiyana me baş bû, heywanê me pir bûn, gerîla me hebû, rezmezê me hebûn, erdê me hebûn. Piştî wê ev mesela quricîtiyê derket. Zilamê min 40 salî muxtar bû. Hîn ez neçûbûm balê muxtar bû. Ez hîn pêr nezewicî bûm muxtar bû. Îca gundê dora me quricî bûn. Em bêjin Mermarê, Terê, nizanim yanî gelek ji wan dera fesadî kirin ku ku ew quriciya ranake. Wî jî got ez quriciya li qarşî kê rakim? Ez quriciya ranakim. Ez nikarim sîleh bidim destê gênca û ez quriciya ez ê li qarşî kê rakim? Ez quriciya ranakim. Wilo dewletê gir jê girt qîza min. Dewletê gir jê girtin, fiyalî wiyalî diçû qereqolê digot tu muxtarê Apociya yî. Babam tişkî wilo tune yî falan filan got na. Bi fesadî fitneya însana û ê quriciyê di gundê dora me. Zilamê min û her çar ezê wî girtin. Girtin 45 roja eskencê dihiştin. Bine qîza min. Ji Elmanya telefonî me dikirin digot serê we sax be. Ji ji te re bêjim ji Beyrûdê telefon dikirin me sewê çaxçîk dişandin digot serê we sax be 45 roja xeber ji ezê wî heme berdan. Ew hiştin. Ew eskence kiribûn kî kuştibûn yanî nemiribû hema mirîbû. Nikarîbûn berdana. Û rokê me ku em me xwe davêt mîta, me xwe davêt jana me digot ya ji bo Xwedê hewa kuştibî jî cenazeyê wî bidin me. Cenazeyê wî bidin me. Hîç kesî ji me re tiştik nekir. Rokê qumtanê ê li vê tisyona Mêrdînê ha li wir bû. Hema me nizanîbû, pêş me nedikirin, me nizanîbû. Biribûn qestxanê, wexta biribûn qestxanê, ê di qestxanê dîbûn, tedî wî nas dikirin, digot wila me dî ser sedyê birin. Çi kirin jî mirî bû ser sedyê bû, em nizanin bê çawa. Me kir nekir 45 rojî qediyan qîza min rewkê kaxetê dibin jê re. Dibê tu vê kaxetê îmze dikî, em ê te berdin her nav kufletê xwe bimirin. Û tu îmze nakî em ê te abavên wê newalê nav ber kûçka. Li kaxetê nere dibê terefî qezesî yanî vayî kiriye. Yanî ne dewletê lê xistî, terefî qezesî kiriye. Piştî wê ew jî mecbûr dibe. Ê min ê çi wê çi bikirina kaxetê îmze dike rokê piştî 45 roja ya Rebbil Alemîn me dî va hat ne ew e mirîk ji nav me zerra bûye. Heya ev devê yî xwar bibû çûbû vir wî. Telcanê wî nerî hest tişkî sax tê nehiştibûn. Ev qoliyê ku mero li banta nagerîn, li çewala mero nagerîn qolî bantî qîza min. Ji vê dekê ew a wî hetanî qalça wî hema wilo şikenandibûn ya wilo lê gerandibûn. Hema wilo qolî bantî wek qolî bantiyê kêrê. Me ne riba hat gundî heme ve hewyan êm giriyan êm ew ew kir me me wî zaten hûn qîzê min in me bir banyo ser ez çi binerim. Hema heya ez hebim ez sax bim. Ez hîç wan birîna ji bîra nakim. Tişkê ecêb serê wî danîbûn. Yanî nayê ji bîra kirin. Tu gulakê herê xweş e qîza min. Gulak carkê mero dimire. Wellehî te te destê xwe danîna kîdekê bê birîn tune bû. Zaten ji vir be pêlê wî heta qalça wî ji kenandibû. Perçe kiribû. Gundî min dî hatin em vehewiyan. Hatin ma wê wê halî hêdî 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 wan birîna wê ew parsû di kezebê çikiya bûn lê bû qansêr. Zaten pir nema rehmet kir. Anîn wî textorê vê dekê textor got yaw ma ev çi ma ev çi wîna çawa kiriye me nê çi bikin ra qîza min. Heşa kûçik goştê kûçik naxwin bê giliyê kê li ber kê bikin. Çû ew çû zarokê min man. Em ma li gund. Ew rehmet kir çû giha heqê xwe çû. Xwedê heqê me nehêle. Lawê min ê biçûk hîna nih îlkoqil xelas kiribû ê biçûk. Diçû ortaoqil. Keçika min hîna heşt salî bû. Emrê min 38 sal bû. Hîna min ez neketibûm çelî hîna. Lawkê min ê mezin Em zû zewicîn, zû çêbû ew li me jin jê ranîbû ê di heme azibûn heme zîpe bûn. Bi wî halî em man heyanî got îca di zemanê çîler de te dî gund xera kirin, gund şewitandin. Em rabûn, em ji gund derketin, em hatin axir malkî me li Mehsertê xanîk me hebû, em hatin ketin wî xanî qîza me. Li wê dekê çi dibû şeş carî heft carî zarokê min pî pî wan digirtin evê min î biçûk wellehî ji te re hîn ortaoqil bû. Destê wî bi zor jê min qetandin. Anîn vê vê seyê vê dekê Mêrdînê û wan eskence kirin. Ew jî zarokê min her çar jî girtin. Her yekê eskence kirin, wan perçe kirin, çend carî wan girtin. Dihatin min digot wa ji bo Xwedê me di binê solê wan dinerîn li mehsertê tiştê tiştê qîza min li wê de jî her hefte wê zarokên bibirina eskence bikirina wê wan wê berdana nîvîsan. Anîn li vê dekê car de wê çaxê 20 roja hiştin. Hatin hemû Te li wan dinerî xizbûn ne halê însan a. Em yanî em hatin ji gund reviyan em hatin wir çi wir jî çênebû. Em rabûn hatin qîza min me me mala xwe hişt em hatin Mêrdînê. Kesî xanî nedan me digot apocî nin. Mervê me bîle xanî nedan me digot apocî nin. Yanî ne mervê me bûn xwarziyên me bûn. Digot wila apocî nim newêrin xaniya bûandin. Ema zeman ne bi tu halî qîza min me di mehelkê diqedand. Me ji xwe diqedand, em ji xwe di wê mehelê diman. Hêdî hêdî ji qismê ku em reviyan Mêrdînê ji wê çax de zaten em ketin nav. Yanî va 35 sal, 38 sal, neh sal ji qismê ku zilamê min çûye re rehmet kiriye heya niha em di nav vê tevgerê de ne. Yanî tiştê ku bi serê zilamê min danîn du carî bi serê zarok yek ji zarokên ê min î mezin na ê di ev ê di hema eske her çarşê ew keçik jî zarten zarok bû ev ê di hema eskence xwarin. Ne neqlikê ne neqlikê xwezî neqlikê bûna û xwezî bavê wan jî bi gulakî bûna nebû eskenca mezin bûna. Yanî wexta min wî bir wê banî heya ez hebim ez wan birînê wî ji bîra nakim. Min ev aş çû min mala Xwedê. Bi qeweta Xwedê dilê me saf e. Ez însankî hecî me. Çima ez nav vê partiyê de me heya niha? Ji ber dilê me. Çimkî ji bîra nabe. Çimkî ji bîra nabe. Hem pismamê min bû, hem bavê zarokê min bû. Gelkî eskence kirin qîza min. Min digot xwezî li çolkê bi gulakî biçûna her kes dimire. Ema eskence ne tiştî xweş e. Em hatin Mêrdînê qîza me. Kesî tiştik nedida me. Li vê dekê jî wilo wek got te digot qey em bûn tişkî heram ha. Yanî ew qesî. Hêdî hêdî Lawkê me em qet di nav vê tevgerê heya niha. Wa goşter bêjim em car de heya hepkî dinya xweş bû, hepkî feterisî em car de çûn xaniya xwe yê Mehsertê. Me li vir neqedan, ji me re neqediya. Me nikarîbû kiriya xwe bidana. Piştî hewqi min e belkî 30 40 50 pezê me bû. Cotê gaya bû, hespa me bû. Hemi hema wilo her yekê bi du qurûşa me da. Ji wiqa mulk, ji wiqa mal me hemû destê xwe jî şişt, em man şût û rût. Em vegeriyan Mehsertê lawê min bû başqanê Mehsertê ê Metîn. Bû başqanê Mehsertê car di Mehsert ya wan gundiya car di gilî kirin got ne got bavê wî jî apocî ye ew jî apocî û filan bêvan ew jî girtin ew wa got min ji wer got ew û yûnetîciyê wî û heçî yekî got hepkî partîcî bû hemû girtin sal kir hepsên man. Car dew jî sal kêman. Em car di vegeriyan êm ez hatim Mêrdîn wa ew hîn li wê dekê ye. Hîn em ber hev didin. Piştî seçimik çêbû bû ew jî bû elcûmen bû sala Ehmed Başqan ew jî bû yardimciyê Ehmed Başqan. Û heya niha min di nav vê tevgerê de niqîza min li vir in. Jiyana me pir bi nexweşî derbas bû. Yanî me xêr me min e vê dewletê da ser pişta me nehişt em xêrê ji xwe re bînin. Yanî ez ji te re bibêm hîn zarokên min wilo bûn û heya vê gavê. Nehiştin em tevkê ji xwe bikin, nehiştin. Zarokê xwe hema bêj sêwîtî xwedî kirin. Yanî her duê min ê biçûk sêwî bûn hîna. Willehî willehî însanê ku mervê me bûn nikarîbûn silav li me bikirana. Nikarîbûn xwe li me bikin xwedî. Ê çima me çi kiriye? Ya tu yanî va çûyî a mala xeq bû em ji ber vê partiyê nego yanî em jê ew in em jê ema tişkî zilamê min vî tiştî jî bi hev tune bû ha sadece got ez li qarşî însanê xwe qurica ranakim. Ew ebret heme bi serî wî danî. Îca ma neqilkê de hatin hicûmî gund dikirin. Bû wek digot dirim devê deriyê qereqolê yanî muxtar bû got ji min re dibê he apoçî muxtar sen geldin. Û ez bûme wek got nizam talî talî ez kence kirin. Miradê xwe kirin. Ez bêm çi qîza min nava me tije ye. Zarokê birê min jî çû. Zarokê min layê min yek jê diçû min e. Dihatim ba me li gund. Min rece kir, min got yanî ez tenê mam ez hîna hîna ez yanî gênc im ez yanî îşê dinyayê ye. Lawkê min evê got dûyê mezin re bû li ba min bû. Diçû bela re ew jî seqet kirin. Ew jî dalqandin. Hinek nizam dal hingî dal diqandin. Ev sîvanoka wî ji hev anî xwarê seqet wana îsal me wî emeliyat kir. Hemû kirin nîvîsan. Ê min î binyê re hingî serê wî li dîwara xistin, dîwara xistin ana ka ger wilo hebkî guhê wî giran bû yê go başqan bû. Ez te re bêjim dibê mejiyê te piçikê daketî. Hingî go girtin eskence kirin serê wî hingî serê wî xistin xistin ana tim çavî sor in tim ê serê wî de ye. Te re textor dibê dibê beynê te wilo hebkî we go santênkê çî bi jêr de. Yanî werhasilî qîza min em heme eskence kirin. Em heme perçe kirin. Hema em ne poşman in. Hema em ne poşman in. Û heya em hebin jî. Em bi dû partiya xwe de ne, em bi dû serokê xwe de ne, em bi dû em ne em çi bikin ji me jî bi Xwedê em ev in û em venagerin ji dû ewa xwe û em pê serbilind in û em pê xweş in û heya em ma hîn jî wilo xerabtir wê bînin bînin serê me jî bela bînin. Hew me çi bi me kirî û me ji qewla me ewa xwe kirî çawa dikin bela bikin û em ne poşman in. Em ne poşman in û em heya hebin jî em dû dawa xwe de ne û em ne wek hinka govbêniya em li ji bo yanî berwe çikê xwe ew ê xwe fêda xwe bermecê xwe hinek jê wilo ji bo wilo jî ê me em ji ber tehda xwe ye. Ji ber ku tehdel me bûye, ji ber ku eskencel me bûye, ji ber ku em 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 kuştine. Yanî ji ber wilo ye. Yanî ê me ne ji bo ne menfaetkê ye, ne filankê ye, ne bêvankê ye, em ev in. Em jî, zarokê me jî, em heme ev in, heya me hev in, ev in. Tiştê ku ji destê me tê em dikin, ê ku ji destê me neyê jî îşallah wê bê jî, hîn jî heya em hev in jî ev in. Hebû qîza min Rokê ji mir got yadê min got hê got hema te keçikik danîbûna qe ez ê jî biçûma yanî ez ê bi hevala re biçûma. Kê dihat wê xwe zaro bû jî te dî gelika wê dixwestin filan bêvan digot ez mêrane. Lawê xwe min li Elmanya ew jî qismet çêbû. Kêfa wê jê re hat ew jî wayê çû Elmanya. Çû Elmanya qîza min. Anha zarokê min em werin wek çûkê bin hejik. Carkê ev lawê min ê biçûk tedî wilo mehkûm ma lê hepkî mehkûm ma. Rokê hatin ez tenê bûm wek niha. Mala me li wê çaxê em li merkezê rûniştin. Ez ne li vî xanî bûm. Her hefte dihatin derî dixistin. Digo kanî kal ku ye? Êna min digo ma mêr kuştine, ew ma dizî kiriye, li ku ye? We îftirak lê kiriye hûn dibên apocî ye falan bêvan tişkî wilo tune ye. Ê go go mêr jî bikuştana belaqe, go dizî jî bikirana belaqe, go ne bi qendir vî tiştî bû kî. Û go Allah onin belanê vêrsin, go heya neyê, go em ê bên ser serê te. Min got tu bi qurbana wî bî û nayê. Go sem go te berdua li me dike, dihatin tişt miştê min li hev ve dipixirandin û ew dikirin û filan bêvan. Cara di carkê dihatin, cara dihat min dî ji min re got çi? Go bi tirkî got go sen bu PKK'yî nasıl bir örgüt görüyorsun? Ê hatî devê min ez tije bûme behînê min min go min go benî görüyorsun? Go he he görüyorum. Min go iyice bak go iyice bakıyorum. Min go ben PKK'nın başkomutanıyım. Go öyle mi? Min go öyle. Go sen ne talimat verdin çele bû. Wek niha wilo hepî berî niha. Min go dê dimdaxe înmeyin, îsrehetini bozmeyin, buhara qeder Allah büyükdür. Min go çawa hebe li vê dekê hema kê dibînin dibin davên hepsê sûçsuz sebebsiz wan davên hepsê bêhna xwe derdixin. Go ha go se î bî talimat verdin. Min go eh. Qapîciyê me jî li tenişta min hema niqurçin dibêjin xalê tu dibê çi? Ê min got ez ê bêm çi ma nizanim bê çi urgi tu çima sewalê ji min dikî yanî ez bêm çi ez bêm pîs in wala ez nabêm pîs in ez miradê wan nakim. Talî talî tutaneqa xwe girê dan got gel baş qumtan gel îmzele. Yani em bên çi? Lemze kir. Pişt re hefta di car ditên. Car ditên îca wê çaxê qapîçiyê me tedî diçû di qazan da dida. Komir bû. Sar bû diçûn qazanê wî jî bi xwe tanîn hildikşiyan jor. Îca ê mezin qumserê mezin qey wê çaxê bi wan re ye. Îca ê di polîsê de dibê dibê bû qab bû têze atêş kibîdir. Îşallah qapî qirmeden açer. Qumserê mezin dibê çima? Dibê niye. Dibê Xwedê me ev sewal jê kiriye, me wilo gotiye wê jî ev me vegerandiye. Go gotî cewabkî pir xweş dayê wek hûn ji pîrekî Kurd re vê sewalê bikin wê bê çi? Cewab ev e, cewabkî baş dayê we. Çima hûn ê vê sewalê jê bikin? Wê çaxê qapîçî dibê ihi, dibê wile we kîlo dayê heqlî bû, dîmekî zanîbû ku bê lê neheq in. Wila hatin car di geriyan geriyan felan fîlan geriyan min ya min got dev ji min çima hûn ewan me xera dikin wilo nekin. Ne li van derayî ne li vir e. Çi sûcê wî heye? Yanî werhasilî me li wê de li gund wile her roj ser serê me bûn qîza min. Gav û saetê ser serê me bû. Kurê min î biçûk di hepsê de bû. Em li ber deriyê hepsê em hemû dayî gihan hev. Birçîbûn her çi car diketibûna ji li gorevê. Te dîs ketina ji li gorevê. Wexta Leyla ket a ji li gorevê ew ê çaxê layê min di hepsê de bû ew jî da ji li gorevê de bûn. Ber deriyê hepsê rojî bû jî qîza min. Em rojiya Remezanê bû. Wela em li hemû dera geriyan, em çûn heya Amedê, milet wekîliyê me jî da ji li gorevê de bûn. Em çûn ewa wan, em çûn ziyaretiya wan, em çûn Dêrikê, em çûn Mazê. Yanî tu bû Xwedê gelek fitar bûn qîza me em ez bi rojî bûm jî. Yanî me gelek tev dî. Em wê çax jî baş geriyan. Û û neqlikê li Nisêbînê car de em ketin a ji li gorevê, em bi xwe îca ketinê Nisêbînê jî pênc şeş roja em ketin a ji li gorevê li wir jî eynîsî. Yanî çi bûye em di nav de niqîza min wile. Me teqsîr nekirî çok şikir û em heya me heb em karibin. Ne ji vê ana ji emrê me re yasak e. Ez derketin te dî min got dolmîş me siwar nakim va we mala min dî mal dûr bû. Min got nikarim bêm. Mesela ji bo vê çêbûnê jî gerek dayîk jî her kes jî her kes ji ndama xwe ê got karibe em ne ji wan ew ê got pişt derya dibirçînî çêtirin qîza min gerek em hemû çi bê ser piyê me em bikin. Çi bê ser piyê me em bikin. Yanî a ji li gore bi, dequyanîk bi, meşik bi yanî çi bi gerek em bikin. Ji bo yekî ka Kurdiya jî em çaxlîn em ber partiyê me dequyanî da me got bine hûn jî Kurd in em Kurd in ji bo Xwedê min got anha dewleta Tirkî tê ba we. We got bê ez dostê birakî me, ez dijminê birayê din im. Me ev got, min li wê çax jî got. Min got ev hûn tên lîska dijmina, em rece dikin, em hêvî dikin ji Mesûd Berzanî, ji Nêçîrvanî, ji kê em Kurdê hev in, şerê xwe bi xwetiyê biratiyê nekin. Şerê xwe heya ji we tê dewleta Tirkî, em îro taştê ni sibe hûn firavînin. Ne ji dila we ketiye wê wê we be wojê bê wê we berî me me bike. Em birayê hev in. Em kurdê hev in. Ez aniha jî recê ji wan dikim. Aniha jî ez hêvî û recê ji wan dikim ku neyên lîska vî dijminî, dijminkî barbar e, dijminkî xedar e, dijminkî ku dixwaze me kurda bi xwe bi xwe bi hevdû bi kuştin bide. Îca îşallah ew tişt nebe law. Îşallah nebe. Ez bo vêna jî me car daxuyanî da û em car di jî dibêjin û hêvî û reca me jê heye ji vir hetanî wê dekê. Yanî em bi vî yaşê xwe tên destê wan bela vî tiştî biterikînin bela şerê biratiyê nekin. Bela şerê biratiyê nekin. Yanî ê dewlet dixwaze ku me kurda koka me derxînin qîza min koka me derxînin. Dixwaze ku bi xwe bi xwe me vevkuçin. Wan jî pir rê dayî wan li Rojava wilo, li Başûr wilo, li her derê wilo. Derdikeve derewa dike ê ku wan şîşa avêtiye milet perîşan kirî lawo milet. Wila hinek jê mihtacî nanê hişk bûne. Hinek jê mihtacî du quruş pere bûne. Milet mehf kiriye. Dewletkî çeteyî ne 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 dewletî çeteyî çete rast kirine. Ev buca Tirkî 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 dewletkî mezin e. Tirkî dewletkî zengîn e. Ka ev pere ev tişt hemû hemû di di çeta hemû pê çete rakirine pê. Ez dixwazim herî dawî dayikê Kurd Kurdê me bibin yek, yekîtî çêbibe, gêncê me guneh in. Qîza min ma ev ne ji bo xwe ev ê ku li derve ne jî qey dilê wan nabijî dinyayê. Ew jî ji bo me ne. Nav berfê de ne, nav qirî qeşê de ne, têr nan naxwin, şîvkî germ naxwin, gerek em heyran wan jî kevin, ew jî ji bo me ne. Çi qe însanê kurd dayikê ku xwedî îjdan be. Xwedî îman be, vê zulmê qebûl nake. Her kesî çi bê ser piyê wan wê bike. Her kesî çi bê, dayik dibin, ciwan dibin, çi dibin, çawa dibin, gerek yekîtiya me hebe, ewilî yekîtiya me hebe, ewilî çi ser piyê kîjan însanî kev wê nabike qîza me. Çi gorev ê got çi karibe bike. Dayik dibin kî dibin û em dayik jî kê gava ne ji vê vê nexweşî mexweşiyê bûna wila me ana hemû derketa sikaka me nê em ê jî birçî bûn em neka em ev birçî bûn jî a a wan ji li me hatiye îca qîza min ma hêviya me Xwedê û îşellah em hêviya xwe ji Xwedê dikin ku Xwedê yekîtiyê bide tifaqê bide miletê Kurd dijminkî xedar û barbar li ser serê me ye. Dijminkî yanî tu bê çadirkê li ter devê xwe dibêjî dibê tu got çadirkê nizam li ku vekin miletê Kurd ez ê herim wê çadirê bişewitînim. Ê ê got Kurd bi. Heger e heşa ya Rebî ne ne ji ji Kurda bi ne ji ca xwe bela bipirsin însanê got wilo ye. Însanê got bê ez ne ku ez Kurd im û here raya xwe bide wan û here oya xwe bide wan û terefdariya wan bike û xwe bi pera bifiroşe neûzûbilleh. Dîmekî ew ew ne kurdkî baş e. Îca hêviya me ji Xwedê heye ku hemû kurdê me baş bibin, bi tifaq bibin, bi ew bibin û Xwedê Teala barişkê dinyayê xila û em barişê dixwazin. Em jî dayikê barişê ne, dayikê aşîtiyê ne, em aşîtiyê dixwazin.